Ji pencereya min Özgü Kaya, Dilan Karaman. Pirs ev e. Çi eleqa lîstikvana Tirk Özgü Kaya û keça Kurd Dilan Karaman heye? Yek ji Stenbolê ye, ya din ji Wanê ye. Erê, çi eleqa wan heye? Belkî jî tu eleqa wan bi hev tune ye jî. Lê ez jî wekî her kesî ji pencereya xwe dinivîsînim û pêşniyaz ew e. Heta dawî hûn venivîsê godar bikin. Televizyon, maç, rêzefîlm. Ez ê de ne hez kiriye televizyonê me lê tiştên tê de temaşe dikim jî bi taybetî hildibijêrim. Ji bilî maçên Amedsporê qet li maçên futbola Tirkiyê temaşe nakim. Lê maçên Premier Lîgê her hefte temaşe dikim. Bi vîya wê di televizyonê de her sal gelek rêzefîlmên Tirkî têne belav kirin. Ez li wan temaşe nakim lê nizanim çima. Bûye xuyek her sal tenê yekî hildibijêrim lê temaşe dikim. Îsal ji nava wana rêzefîlmê Cennet'in Çocukları yani Zarokên Cennetê. Cennet navê jinekî ye duê manê de. Yani ne cennete ku em dizanin ne behiştî yani. Cennet jinek e Zarokên Cennetê. Min ew rêzefîlm hilbijart lê temaşe dikim. Kêfa min ji vê rêzefîlmê re hat. Ev Özgü Kaya ya ku niha meseleya me ye li vir derdikeve holê. Özgü Kaya ji Stenbolê ye. Yek ji serlîstikvanên sereke êvê rêzefîlmê ye. Keçikek nazik e, devliken e, di rêzefîlmê de rola doktoreke niyetbaş dane wê. Bi nazenînî dikene. Yani alîkarî dide însanan. Bi qasî ku min li vîdeoya wê ên dervê rêzefîlmê jî temaşe kirine, li nava jiyanê jî bi vî awayî ye. Kesekî devliken e, pozîtîf e. Bi rastî ez dema jinek dibînim ku dikene, çi bi dengekî bilind, çi nizm, gelek kêfa min jê re tê. Dema jinek dikene, dünya hinek din xweşiktir dibe. Derdor hinek din ronî dibe, pozîtîf dibe. Pozîtîvîsm hinek din atmosferê dadigire. Lewma jî gelekî kêfa min ji vê Özgü Kaya re ji kena wê ya li nava rêzefîlmê û ji kena wê ya li nava jiyanê re hat. Lewma jî perçiyekê vê nivîsê ew e. Civata me kenê ji bo jinan eyb dibîne. Ev aliyekî madalyonê bû. Em niha jî derbasê aliyê din yê madalyonê bibin. Ez ji erdnîgariyekî wisa hatime ku li wir jin nedikeniyan. Nêwêrîbûn bikenin. Ez ji nava civakekî wisa hatime ku ji bo jinan kenê eyb dibîne. Mixabin civata me wisa bû. Dema jinek devliken bû, bi dengek bilind dikeniya, eybe digotin jê re. Lê dema mêrek bi dengek bilind dikeniya, nedibû eyb jê re. Ez û gelek kesên wekî min li ser erdnîgariyekê bi vî rengî bilind bûn. Di 45 salên dawiyê de li beşek mezin ya erdnîgariya ez jê hatime, ev yek heta asteyekî guherê. Lê em niha dibînin gelek pirsgirêkên me hene. Yek ji van pirsgirêkan jî xwekuştin e. İntihar e. Yani baweyekî kuştina mirovan, kuştina jinan, kuştina zarokan e. Çawa ku kêfa min ji Özgü Kaya re tê, yani jî dahat, ez ew qas jî ji bo devlikenekê din ji bo Dilan Karamanê êşiyam. Dilan Karaman rojnameger bû, şêwirmenda siyasî bû. Di nava tevgera jina azad tejayê de dixebitî. Elbet ji nêz ve min ew nas nekiriye lê ji fotoyê wê em dibînin ku kesekê devliken bû. Dilan Karaman 11 meha borî, meha 11 sala 2025 yani meha mijdarê kuşt. İntihar kiriye. Li gorî agahiya ku hatiye belavkirin wisa tê gotin. Lê em bi naveroka meselê hê jî tam nizanin. Roja 28 mijdarê jî mir. Lê mirina wê 28 mehê hate îlan kirin. Êşeke mezin e. Jinekê wisa zana, jinekê li nava tevgerê çawa radibe intihar dike. Çawa mümkün e rabe jiyana xwe ji dest bide bi riza dilê xwe. Meseleyekî gelekî giran e ku jinek devliken rabe qesta canê xwe bike û xwe bikuje. Dibêje Cemîl Oğuz werin em çend pirsan bikin li ser jinan. Di rewşekê wisa de di şexsê kesek wekî Dilan Karamanê de gelek pirs têne bîra mirovan. Gelo kî bû sebeb ku ew ber bi întiharê veçû?
Dibêje gelo tevgera te jîya wisa ciyekî astengê ku kesekî li nava wê jî nikare li ber xwe bide, xwe bide jiyîn. Gelo te jîya wisa ciyekê ku banga ji bo azadiya jinan dike lê nikare guh bide dengê jinekî li wê godar bike, wê û pirsgirêkê wê hîs bike, birîna wê derman bike. Gelo kesekê yan jî kesek ku Dîlan Karaman here derdê xwe jê ra bêje, êşa xwe, pirsgirêkê xwe pêra parve bike û ew bi hev re birîna wê derman bikin, tune bû di nava wê tevgerê de yan jî derdora wê. Bersiva van pirsan gelek pirsên din nîşan dide birîna civaka me gelekî giran e. Wisa dixuyê ku ew civaka ku berê digot eyb e û nedihîşt jinek bi dengekî bilind bikene, hê jî neguherîye. Belkî jî mesela me ev e. Ji bo ku dîlanên din nemirin, ji bo ku jinên din nedigotinê de bi rastî jî bikaribin bibin hevpar, heval, hogirê mêran divê tiştên din pê nekirin. Ha, meseleya tekîliya rast a mêr û jina meseleyekî dûr û dirêj e. Lê axir di mînaka me ya îro de me dît em dibînin hê pirskirêka me gelekî giran e. Eger em devê nivîsê bigirin, ez mirovekî wisa me ku dibêje Cemîl Oğuz, belkî zêde nikarim tiştekî bikim, lê kesên wekî Dîlan Karamanê hebin li jiyanê û li min bigerin, ez dikarim li wan godarî bikim, heta ji min bê dikarim alîkariya wan bikim, wekî bavê keçikan, bila ev jî weke notek be li vê derê. û salekî din diqede, salek din wê were, bila hemû jinên me ê derdora me bikaribin baweyekî azad, wekî özgû kaya bikenin. Kêfê ji jiyanê bigirin. Bila jinên me wekî Dîlan Karamanê nemirin. Ma ev tiştekî zêde ye em dixwazin.